باس نها باشه ما مثلا مالا باش بتبلي بنته بازن خليل هرسلو كي مجلس خير ديال كانتون فراتي من هر هبل از خاطر جواب خازم از آنها داخویانی کجی امرالی هاتیه باوی که زندی از جار د پیشکش بکن هر هبل ما مثلا ام استودیو مشاوره هجان ها داخویانی کجی امرالی هاتیه از دوباره خازم بکنیم برای کو خاطر جواب خازم نها Pervin Buldan Sarı Suriye Önder Doğçun İmrali bi rêbera pora hevdîtin pêkanên bi xasmî 3 saet hevdîtin devam kir ve geriyan daxuyanî doh bi şev nehat dayîn vê sibêra hiştin daxuyaniya ku bi zimanê Tirkî hatiye me bi lez û bi ezwar geran Kurmancî nihat bi sura we ez car din bixwînim û bi şeklî xatir ji we bixwazim dibêje heyeta û İmralî ji çapemenî û raya giştî re Meroja 28 Kanûna 2024 li Îmraliyê bi Birêza Abdullah Öcalan re hevdîtinekî berfireh pêkanî. Tenduristiyê wî baş bû, moralê wî bilind bû. Qîmetekî mezin dide çareseriyekê mayînde ji bo pirsgirêka Kurd û vê yekê weke giringiyekê jiyanî dibîne. Di hevdîtinê de ku bûyer geşedanên dawî yên li rojheta navîn û Tirkiye hatin vekirdin, Birêza Abdullah Öcalan ji bo senaryoyên roja tarî yên hatine ferskirin li ser cimekan çareseriyên erenî pêşkêş kirin. Çarçoveya giştî ya fikir raman nêzîkatiya wî wiha ye xal bi xal hatine nivîsandin yek ji nûva xurtkirina biratiya Tirk û Kurd ne tenê berpirsyariyeke dîrokî ye ji bo hemû gilan jî bûye xwedî giringî lezgîniyeke çarenûs. Ji bo serkeftina pêvajoyê pêwîst e hemû derdorên siyasî li Tirkiyê pê ku bikevin nava hesabên teng û demkî inisiyatif bikin serxwe erenî pozitif tevgere bikevin nava hevkariyên erenî. Yek ji zemîna herî giringiya van tevkariyan jî bêguman Meclîsa Tirk. Bûyerên li xeza li Sûriyê nîşan da ku çareseriya vê pirsgirêkê êdî mecbûrî ye. Alîkarî pêşniyazên opozisyonê jî ji bo bi destxistina serkeftinê gelekî giring e. Ne tenê hikûmet derdorên muhalefetê yên de jî di nava vê meseleyê de divê ciyê xwe bigirin. Hêz û îradeya min heye tevkariya erenî ya pêwîst ji bo paradîgmaya nû û birêz Devlet Bahçeli û birêz Tayyip Erdogan pêşxistine ez karim hêz bidim. Heyet wê vê nêzîkatiyê hem bi dewletê re hem bi derdorên din ên siyasî re parve bike. Di çarçoveya wan de ez amade me pêngava erenî ya pêwîst bavêjim. Ez amade me di vê çarçovede bangewazî jî. Ev hemû hewdan wê welêt bigîne asta ku heq dike. Ji bo veguherandina demokratîk jî wê bibe rêbazeke pir hêja. Ji bo Tirkiye, ji bo herêmê serdema aştî, serdema demokrasî û biratiyê ye. Birêz ji raya giştî re. Pervin Buldan Sarı Suriye Önder 29 Kanûnê 2024. Baş e em xatir dixwazin saet 1 de gorî saeta Ewropayê di bernama Cîhan de em ê vê derê bin. Hêviya rojên xweş azad dem baş.